Slav hevalên hêja. Îro berî dersên xwe em ê behsa malbatên zimanan û cihê zimanê Kurdî di nav malbatan de, di nav van malbatan de çi ye, em ê hinekî behsa wê bikin. De werin kerem kin. Di serî de Kurdî li ku derê tê axaftin? Kurdî girêdayî kîjan malbatê ye û li gorî zimanên din taybetiyên Kurdî çi ne? Belê, ziman malbatên zimanan di vir de em tabloyekê dibînin. Ji aliyê binyatî ve malbatên zimanan xwedî tabloyek e û li vê derê cihekî Kurdî jî heye. Malbateke gelek fireh heye ku navê wê malbatê Hînd Ewropa ye. Û Kurdî di nav vê malbatê de di milê Asyayê de, di milê zimanên Asyayî de cihê xwe dikire. Helbet li vê derê jî zimanên Hîndî û zimanên Îranî ji hev cuda dibin. Û Kurdî li vê derê di milê Îranî de cihê xwe dikire. Cîranên wê Farsî, Belûcî, Tacikî û her wekî din zimanên vê herêmê ne. Zimanên ku di heman malbatê de ne, erê ji aliyê binyadî ve têkiliyên wanî gramatîk û her wiha hin têkiliyên wan hene. Lê ji aliyê coğrafîk erdnîgarî ve jî ne sedî sed be, ne teqez be jî, dîsa jî têkiliyên wan bi piranî hene. Zimanên ku em bibêjin li rojhilata navîn wekî Farsî, Kurdî, Belûcî, Tacikî nêzî hevin. Ji wek erdnîgarî jî nêzî hevin. Zimanên Hamî, Samî, Çînî, Tîbet û Bantu û Ralaltay her wiha ev malbat jî wisa ne. Lê di vir de pirsek tê berguhê min. Erê, Tirkî çima di nav zimanên Altayî de ye, ne di nav zimanên Asyayî de an jî di milê Îranî de nîne. Çima? Ji ber ku nêzî van zimanan ne. Çima ji ber ku Tirkî piştre hatiye Anatoliyê. Tirk bi zimanê xwe piştre tên Anatoliyê û Mezopotamyayê vê herêma rojhilata navîn û ji ber wê yekê ji aliyê gramatîk ve ji aliyê binyadî ve û ji aliyê gelek aliyan ve ziman naşibin hev. Zimanên ji hev gelek cuda ne. Zêde naşibin hev, em dikarin bi vî awayî rave bikin. Lê zimanên Farsî û Kurdî wekî mînak gelek dişibin hev. û her wiha zimanên Ewropî jî dîsa di navbera wan û zimanên Îranî de, zimanên Hîndî de nêzîkatiyek mezintir heye. Li gorî zimanên Altayî, li gorî zimanên Çînî Tîbet, li gorî zimanên Hamî Samî. Ji ber ku di heman malbatê de ne. Belê, hevalo di zimanê Kurdî de sî û yek tîp hene. Divê em vê yekê ji niha ve bizanibin. Zimanê Kurdî zimanekî tewangbar e, zimanekî nîv ergatîve û zimanekî qertafî ye. Ev her sê madde çi ne? Ev em ê piştre di dersan de di waneyan de bi detay em ê van bibînin. Lê ez dikarim bibêjim ku bi van taybetmendiyan zimanê Kurdî zimanekî gelek dewlemend e. Ji aliyê rêzimanî ve. Zimanê Kurdî xwedî gelek zaravaya ne. Carinan em dibihîzin ev zarava gelek Kurdiye ne Kurdiye, ev zimanê ku derê ye, zimanê kîjan gundî, kîjan bajarî bi vî awayî hinekî hişê me tevlî hev dibe. Lê em dikarin bibêjin zimanê Kurdî xwedî zaravaya ne. Ev zarava çi ne? Yekemîn ya ku em niha diaxivin û fêr dibin kurmancî ye. û kurmancî li gorî zaravayên din li tevahiya Kurdistanê û cîhanê zêdetir zaravaya ku tê axaftin ev e. Piştî kurmancî, Soranî ku em jê re dibêjin kurmanciya jêrîn jî di heman demê de li başûrê Kurdistanê û li Rojhilatê Kurdistanê tê axaftin. Zazakî Dimilî li Bakurê Kurdistanê li herêma Çewlîgê, Amedê, Dêrsimê, Xarpêtê tê axaftin. Kelhûrî, Hewramî, Lekî, Lorî ev jî zêdetir li aliyê Rojhilatê Kurdistanê tên axaftin. Lorî wekî em bibêjin di nav Kurdî de ye an di nav Farsî de ye girêdayî kîjan zimanî ye nîqaşek li wê derê heye. Lê me wekî Kurdî qebûl kir zazakî jî di heman demê de wisa ye. Nîqaş hene lê em zazakî jî Lorî jî niha wekî Kurdî qebûl dikin. Belê ev nexşe jî ne sedî sed rast be jî dîsa bi piranî zaraveyên Kurdî li ku derê tên axaftin, zimanê Kurdî li ku derê tê axaftin bi piranî bi vî awayî em dikarin nîşan bidin. Mesela wekî mînak cihê ku zer hatiye nîşandan, cihên ku zaravê zazakî lê tê axaftin ev dere.
ku dere Çewlîke, Amede û Dersîme ev herêm zazakî diaxive bi piranê. Dîsa her reng zaraveyekê nîşan dide. Belê hevalino vîdyoya me aniha ev qas bû em ê dest bi mijarên xwe yên Kurdî bikin, hînkirina Kurdî bikin lê ji bo vê yekê bibin abonê kanala me di demên pêş de em ê cardin hev bibînin niha bi xatirê we.